Serokê Komîsyona Ewropî fikara xwe ji rewşa ku niha li parêzgeha Idlibê rû dide diyar kir. O bang li welatên Yekîtiya Ewropa kir ku nebê deng bin derbarê rewşa Idlibê. Serokê Komîsyona Ewropî Jean-Claude Juncker di axiftina xwe de li pêşiya Berlemana Ewropî diyar kir ku tiştê ku rû didin bûye cihê dilxemiya wan û nabe ew bêdeng rawastin li pêşiya vê kareseta mirovî. Ji aliyê xwe ve Emîdarê Giştî Netewên Yekgirtî rejîma Sûriyê agadar kir ji egera pêkanîna êrişeka leşkerî li ser Idlibê û tekez kir ku nabe Idlib bibe gola xwînê. Emîdarê Giştî Netewên Yekgirtî Antonio Guterres di hevdîtineka rojnamavanî de got ku şerê terorî nayê wataya ku sivîl bibin qurbanî û eşkere kir ku kesên şerker jî bi yasayên navdewletî dibe pabend bin. Guterres bang li hemû aliyên şer û her sê welatên gerentîdar ji Esîtana re kir ku hewlên xwe yên ciddî bikin ji bo parastina sivîlên parêzgehê û eşkere kir ku rejiyê li yasayên navdewletî û mirovî bigirin. Derbarê egera bikaranîna rejîma Sûriye ji çekên kîmawî di şerê Idlibê de Fransa ragihand ku ew amade ne bersiva rejîma Sûriye bidin. Wezîrê Derveyê Fransa Jean-Yves Le Drian diyar kir ku Parîs amade ye bersiva bikaranîna rejîma Sûriye ji çekên kîmawî re bide eger hat bikaranîn di şerê Idlibê de. Le Drian serbar kir û got welatê wî ji nêzik ve pêşhateyên dawî li Idlibê dişopîne û rewş bi metirsîdar osif kir. Ev demeke rejîma Sûriye gefa pêkanîna êrişeka leşkerî li ser parêzgeha Idlibê dide eger çekdarên di bajêr de xwe radestî wê nekin. Loma metirsiyek mezin li ser jiyana bêhtirî 3 milyon sivîlî ku li parêzgeha Idlibê dimînin derdikeve.